Rojava û heta wek Rêveberiya Xweser em bi diyalogê re ne û çi însiyatîfê ku tên ber me jî em jê re nabêjin na. Heta em di vê mijarê de dibêjin eger diyalogek wê bibe sedem Ev rewşê herêmên dagirkirî çareser bibin. Her wiha bibe sedem ku Tirkiye bi rastî dosya Sûrî ji xelkê Sûrî re bihêle, êdî destê xwe jî bikişîne. Sînor em û wan bi hev du re kontrol bikin, çareser bikin. Dervî wê eger mijarê aborî de danûstandin çêbibin. Her wiha yanî derfetek wisa çêbibe, aramiyek li Tirkiyeyê çêbibe, aramiyek li Sûrî jî çêbibe. Em bi vê diyalogê re. Taybet Rêveberiya Xweser ne ne cîhetekî muhteref e duwelî ye. Dadgehkirina wan hinek mesûliyetê qanûnî dixe ser milê Rêveberiya Xweser jî. Bêyî muwafeqa yanî bêyî erêkirinê di cîhetên manî yan jî em bêjin dewletên ê hemwelatiyê wan li vê derê hene. Aliyê wek dadgeh, mehkeme falan hemî henin yanî çêkirî ne, amade ne. Feqet aliyê navdewletî yan jî em bêjin dewletên koalîsyonê bi rastî gelek dewletan re me xist rojev. Ji bo ku em yanî mehkeme bikin yekî du du sê gelek yanî nerazîbûn derxistin û dewletan qebûl nekirin. Yek ev ê din jî piranî bi hinek mijara ve girêdan. Yanî eger em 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 li vir wan dadgeh jî bikin em bêjin hukmê xwe xwarin. Mesela 30 sal hukm xwarin yan jî 50 sal hukm xwarin. Hineka hindik xwarin mesela. Em bêjin 5 sal hukm xwarin û piştî wê qediya derketin. Yani hukmê wan diqede gerek em serbest berdin. Dewlet venegerînin welatê xwe. Em ê li vê derê bihêlin. Ê çawa bibe mesela? Ev ya jî pirsgirêk bû. Ji bo wê jî yanî halê hazir mane. Ev dadgeh bi vê şêwazî mane û yek jî wisa bû nêrîn yanî dadgeh dadgehkirin bi yek celsê ve xilas nabe. Gelek rûniştin gereke çêbibe heta ku dadgeha yekî biqede. Ê hejmara wan gelek zêde ne. 12,000 kes li vê derê ne. Hemiya dadgeh bikin salan naqede yanî. Fewziye Emîn Seydo ye, keçeke Kurda Êzîdî ye. Niha 21 salî ye temenê wê, lê berî deh salan ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibû revandin. Li Xezza li Filistînê hate dîtin. Li wê derê radestî malbata wê kirin. Li gorî lêkolîneke Rûdawê ew keç ji bo Xezza hatibû birin. Rêveberê Rizgarbûyên Jinên Êzidî li Wezareta Karûbarên Civakî ya Iraqê Serab Ilyas ji Rûdawê re got, Fewziye ji aliyê çekdarekî DAIŞ'ê ve ku xelkê Xezza yê Filistînê bû hatibû birin. Ew çekdar hatiye kuştin. Berî çar salan dayika wî çekdarî Fewziye keça Êzîdî biribû Xezza. Fewziye ji nahiya Navenda Çav a Rapirsiyan li Qamişlo di derbarê dad û dadmendiyê de li Rojavayê Kurdistanê rapirsiyek encam da. Encamên wê rapirsiyê gihîştin Rûdawê. Ew di pênc rojan de hatiye çêkirin. Pirs ji 750 karmend û xelkê Rojavayê Kurdistanê hatine kirin. Ew li ser sîstema dadmendiyê edaletê ye, li ser asta gihîştina edalet û dadmendiyê bûye. Li navçeyên di bin destê Rêveberiya Xweser de rapirsî li hemû bajar û bajarokên rêveberiyê hatine kirin. Nîvê kesên ku rapirsî bi wan re hatiye kirin yan jî pirs ji wan hatiye kirin gotine sîstema edaletê li Rojavayê Kurdistanê baş e. Bêhtirî nîvê wan kesan gotin sîstema edaletê serbixwe ye. Piraniya wan kesan gotin ew ê berê xwe bidin dadgehên Rojavayê Kurdistanê eger pirsgirêkek bi wan re çêbibe. Doktor Silêman Ilyas, Rêveberê Navenda Çav a Rapirsiyan ji Qamişlo li gel min e. Doktor dem baş û tu bi xêr hatî. Dem baş dem baş kek. Destê we sax be. Bi rastî min meraq kir we çi pirs bêhtir ji xelkê kirine? Baweriya xelkê çawa bi van yanî bi wê yekê hatiye ku sîstema edaletê li Kurdistanê sîstemeke adil û serbixwe ye? Êvar baş kek Dilbixwîn û ji temaşevanê Rûdaw re. Bi rastî me newa encam hemû we derxistin û yanî winha ser anîne ser ekranê. Me wek navenda çav dît gelkî giring e. Em em Mehê de em mijarekê dilbijêrin ji mijarê ê ku bi girêdayî bi jiyana xelkê ve em ser wênara pirsînê çêdikin. Yanî em distê xwe dideyîne ser wa êş, nexweşî, derê ku em karibin bidine xuyakirin ji rêveberiya xweser re yanî çi kêmasî di ku de hene. Ew yek ji wanekê yanî mijara me ya dawî ya edaletê bû. Bi rastî em dibînin ino edalet yanî sîfeteke ya sereke ye di her rejîm û her dewlet de ku ew sîfeta sereke ye ku ew civak edaletê de hebe ekîd wê ew civak serkeftî bê. Ji ber vê yekê jî kê me pirs 12 pirs Me ji welatiya kirin Rojavayê Kurdistanê û li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî tevdekî. Û encamê wê neke weke niha we derxistin bi rastî yanî ne weke dibêjê ne herî yanî ne nêvî bû yanî Her mijarekî, her pirsekî weke ê got tecrîba we bi qedayê re hebû, ê got dîtin nîza ev ev yanî dadgeh çawa ye, bi serbixwe ye, ne serbixwe ye, tecrîba wî bi dadgehê re çawa ye, got fî hal mişkilek ew pirsgirêrek pêr çêbê wê wê vegerê li qeda û li dadgehê wele na. Me nirxandina we ji yanî zûtirkirîn pirsgirêkê we çareser bike. Baş e. Li dadgehan diktor, li dadgehan kesên pispor hene? Yani mesela dozger, parêzer, hakim. Belê. Ev ev nava de jî kê nava pirsa de jî ev jî hebûn. Bi rastî yanî nerînê yanî xelkê Hebûn ê ku dibûna pospor kêm in, nîn in wek kesê qadî ew ê parê yanî ê muhamî ne ne ew kesê pospor gelekî pospor in û nek jî kî ji ma yanî weke presente gelkî mezin jî dibê in û hene ê pospor di nava de hene. Ji ber vê dê me got ne Xwendina we ji we ji karê muhamiye re çawa ye? Meselen ji qudata re çawa ye? Li vê dê mezên 27 sedî dibê baş e, sêzdeha gotiye na ne baş e, gelekî ne baş e, dehaş sedî gotiye ne baş e. Yanî me pirs xweşkayî me me yanî her yekî û asta pirsê û û û neyînê we çawa ne vê vê. Aha doktor kesên ku gotine Baş e ji sîstema edaletê li Rojavayê Kurdistanê razî ne. Kesên ku gotine ne baş e, ji çiyê wê ne razî bûne? Ji razîbûna ne ya gelek nû zû nameşênin kara. Hinek bîrokratî tê de heye gelekî nameşê. Li pirsa ku nû dibînin nû serbixwe ye ne serbixwe ye Sedî çilî gotibû serbixwe ye, 35 sedî gotibû na ne serbixwe ye, 21 sedî dibêje yanî îla hed ma. Yanî ev ev her pirsekî bi rastî ne ewa gelkî yanî nerînê xelkê ne gelekî baş yanî ne herî nû digo sistêm baş e û ne nû gelkî pîs e. Yanî weke dibêje nêvî bi nêvî bû û hinek jê Baş yanî gotina baş e hinka gotiye yanî mijarin haya gotiye ne baş in jî. Hinek jî gotin inu di di teqîmetê xwe de meselen inu em dibînin inu ne serbixwe ye nîza yanî li vê demê vama ku me ji te got inu dibêje serê sedî sûye gotiye ne serbixwe ye. Serê sedî efo serbixwe ye serê sedî sû heşt gotiye na ne serbixwe ye. Yanî ev Ev in pirsgirêkê ku hebûn û mesele te eno kefaet jî kê we weke ku ser ekranê derxist hemû ev giş bi rengekî wilo giştî yanî. Meqbûl tê yanî meqbûl e nîzama qedayê. Ne ne qenc e gelekî û ne gelekî jî kê seyî e. Wenema yanî meqbûl e. Hûn difikirin li ser ti babetên din yên girîng tu rapirsiyan çêbikin di dema pêş de? Kek Derbixwîn, me ji quta ku me navend damezrandiye ev ya pênca ye, rapirsîna pênca ye ku em çêdikin. Yek ser perwerdê me çêkir, yek ser me ser tê komîna me çêkir, yek ser hîware kurdî kurdî me çêkir, me ser ya dawî mesela eva dawî ser meseleta dadgehê û edaletê me çêkiriye. Yanî em hemû mijarê girîng ê ku hene girêdayî Bi jiyana milet em ê ser hêv aborî çêkin, ser meseletê çandiniyê em ê çêkin, em ê ser meseletê esayîşê, ser meseletê yanî gelek babetê ku niha li pêşiya me hene em ê ser wanakê em şixulin kar dikin. Niha eva heyva bê yanî di vê heyva bê de em ê ser meseleta tunduristiyê çêbikin, siha em ê çêbikin. Yanî em her heyv Bêja em rapirsîneke mezin ser asta Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûrî tevdekî ji Dêrikê heta di Menbicê em va rapirsîna çêdikin. Mala te ava. Gelek spas Doktor Ilyas Silêman Rêveberê Navenda Çav a Rapirsiyan ji Qamişlo. Ser sera ser çav. Yekîneyên Parastina Jinê YPJ navê sê şervanên xwe eşkere kir û got wan di şer de jiyana xwe ji dest dane. Li gorî daxuyaniya YPJ'ê Bêwar Dilxwaz li Til Koçer, Arjîn Mêrdîn li Dêrikê, Şemal Şemal Zîlan jî li Holê jiyana xwe ji dest dane.